Di heştê Tebaxê de konferansa yekhelwestî ya pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajarê Hesekê hate lidarxistin. Zêdetirî 400 delegeyên ji Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, saziyên sivîl û leşkerî û nûnerên pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevlî konferansê bûn. Her wiha şêxên Durzî û Elewiyan ji bo konferansê peyamên bidîmen şandin. Li gel nerazîbûnên hikûmeta veguhêz yên li hemberî konferansê, lê pêkhateyên herêmê bi dilgermî pêşwaziyê li encamên wê dikin. Welatiyên Qamişlo diyar kirin ku lidarxistina konferanseke bi vî rengî cihê şehnazî û serbilindiyê ye. Konferansa beriya di roja çêbûyî li Hesekê ew cihê serfiraziyê ye û serbilindayiyê ye ji miletê Sûrî re bi tevayî, bi erebê xwe, bi siryanê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi hemû xelkê xwe mukewinatê li vê derê ta li şemal we şerq Sûriya dem kiribû û ev cihê serbilindayiyê ye ji Sûrî re. Ev ya konferansekî rast û dirist bû. Ji me re ji miletê Sûrî re giştî. Bes me dît li gorî vî konferansê ku çêbûyî, me dît ev Ehmed Şerع û ev ê li dû Ehmed Şerع û ê ê ne dilxwaz timama êrîşek berdanê vî konferansekî êrîşekî ne ne rast û ne dirist. Yanî êrîşeke gelekî zor êrîş dikin dibê wê Sûrî qesimênin. Ka Sûrî çilo tê qesimandin? Li gorî Ehmed Şerع çilo Sûrî tê qesimandin? Em Sûrî dikine yek. Em nediqesimênin, em Sûrî dikine yek. Welatiyan anîn ziman ku li hemberî kesên ku dixwestin tevlîheviyê di nava gelê Sûriyê de derxin, konferans bû bersiveke xurt. Bêjin nebêjin, wexta ku ev konferansê hana çêdibe, evana cewabeke ji wan re, ino min a gelê Sûrî bi giştî di vê konferansê de hazir dibin, ev red de ji gotina we re, red de ji gotina we re, ino hûn dixwazin dewleteke an weke ya Beşar û xirabtir ji ya Beşar û hûn ava bikin, we hate xuyakirin yanî. Ew zihniyeta wan a, ew meselan tevgera we yanî hate xuyakirin. Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi encamnameyekê bi dawî bû ku tê de banga lidarxistina kongreyeke niştîmanî ya berfireh hate kirin ku tê de tevahî hêzên niştîmanî û demokratîk beşdar bin. Roja me ava bike.